Guhdar û şopînerên me hêjda ku bêhtir behsa revandina zarokê Kurd ku ji Kobanê hatiye revandin ji aliyê ciwanên şoreşger yên ser pkk ve da ku bêhtir ser biaxivin. Na Mehmûd Qadir Osê bavê Felek ji welatê Etîna wê beşdar me be ku mamê zarokê revandî Mehmûd Sadiq e. Tu bi xêr hatî kek Mehmûd. Destpêkê de eger tu ji me re behsa çawaniya revandina kurê we bikin, kurê we Mihemed, kurê we çawa hatiye revandin, li kur hatiye revandin, kengî eger behsa hûrgiliyan ji me re bike. Silav û rêz ji bo we û ji bo karmendê we. Ser çava. Keko baya li Şamê bû. Edî Şamê halê Sûrî çêbû, koçber bûn hatine Kobanê. Ji Kobanê çûne Girê Spî, ji Girê Spî çûne Reqa, car di vegirê hatine Kobanê. Ev lawik bi xwe miewq e yanî ku sibê radibe gozligê ku neke çavê xwe nabînê. Me çi qasa qapî li Kobanê hebû me serdanê giya kir got ne li cemê. Dû re ciwanên şorişger bi xwe hatin got li cemê û li Hesekê. Yanî ewana ji we re pişt ciwanên şoreşger bi xwe ji we re piştrast kirin ku wan kurê we Mihemed Sadiq revandiye? Belê belê. Pir bi niste got ne li cemê. Piştî ku em çûne me li derî gişan xist. Piştî ku me li derî gişan xist, yekî xeber da me ku me dî di makînê ciwanê şoreşger dê çûye. Me çû car din serdana wan kir, got li cem me we dukan girtibû. Ji bavê lawik re got te dukana xwe girtibû. Bavê lawik got ma ê ez dukanê vekim. Jinike nexweş e. Lawik çû. Ar bi serî min ketiye. Ez kî dukan çi vekim? Ez li lawik digerim. Me got wa li cem me û li Hesekê. Ê got ez bibînim got ê îmkan tune ku tu bibînî yanî dêmek ku ne mafê zarokan heye û ne jî kanê bibînê ba yanî yanî ez dixwazim tiştekî bibêjim ji ke ji kerema we. Fermo kerem kekar Mahmud. Ew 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 ciwanê hane ku xwe li li dirbasî li ser sînorî Tirkiyê re teqle dikin û kemî re wana dibînê gî gêncin gî xortin kanin çekê rakin vî lewkî wana re miqarine bikin. Dilbixwîn dare neşir kirî qinê Rûdawê yanî vî lewkî bona re miqarine bikin û tehlîl bikin rêzdarên hêja berpirsê Kurdan hiqûqli însan em bang dikin bang hiqûqli însan dikin banga heqil tifil dikin em em gazinca bikin ji gazinca bitir em çi bikin ez daha ji te re bibêjim ez ez bi omîdim ji Mezlûm Ebdî berde yan Salih Mislim Ewana di bin sîtemkariya pkk de ne. Heger ku ne werga bo wê berdan, şek dest wan tune. Heger ku heba wê berdan, kes ji wanê şorişger nikane. Demek ku wanî, tehlîl wayîn derdikeve. Ma ez çi bêjim bira? Baş e kek Mehmûd, di 2000 û dawiya 2020 de HSD her wiha rêveberiya PYD di kombûnekê de bi Virginia Gamba nûnera Netewên Yekgirtî re. Yanî Ev ev pirs, pirsa qedexekirina leşkerkirina zarokan ango revandina wan gengeşe kiribû beriya 2020 an de HSD her wiha rêveberiya PD yanî bi Netewên Yekgirtî re îmze kiribûn ku êdî zarokên jê zarok û ciwanên jêr 18 salî êdî hew direvênin. Li gor revandina kurê we êdî diyar dibe ku hîn jî proseya revandina zarokan û ciwanên jêr 18 salî berdewam e. Tu derbarî vê rêkeftinê çi dibêjî? Keko PYD li çi îtîfaqiyan pêk nayne. Ne yanî Mazlûm Ebdî bi xwe wana îmze kir ku em zarokan êdina nema dibin leşgeriyê ji barî. Ne bi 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 hêzên navnetewî re, ne bi hêzên navxwe re, ne bi herekên siyasî re PYD ti xetran ji bo armanca xelkê xwe ti armanc pêk naniye. Mixabin yanî pêk naniye. Baş e. Kek Ne ne bi xelkê re û ne bi hundirî re û ne bi derva re yanî. Baş e. Sed heyf û mixabin. Kek Em bi Mehmûd. umîdin vî lawikî berdin yanî diya xwe nixweş e. Belê. Niha li gor şopandina we kurê we îdî ji Kobanê anîne Hesekê tevlî leşkeriyê kirine. We daxwaza kurê xwe kiriye, we daxwaza serbestberdana wî kiriye, bersiva aliyên ku kurê we birine. Îdî niha ez dixwazim vêna zelal bikim. Kurê we li ba ciwanên şoreşger tê rahînan kirin, leşker kirin li Hesekê yan li ba PYD yan HSD li ba kê ye? Li ba ciwanên şoreşger. Yanî ciwanên şoreşger ew Kobanê birine li bajarê Hesekê niha leşker dikin wê wê çawa yanî wê wê li Hesekê wê li Hesekê bimîne wê wê ber ku ve bibin? Keko nayê ku em bibînin dibê cem ciwanên şorişger e wan bi xwe tekîd kir û nema em kanin bibînin û kes nizane li kur e yanî eceb ew dibê li Hesekê îcar li Hesekê ne li Hesekê nizanin em nizanin ta gayî me jê tune bes li ser zimanê wan a li ser gotinê wan a ku lawkê we Mihemed Brahîm li Hesekê. Yanî wana ji we re piştrast kiriye tekez kiriye ku kurê we li ba we ye. Belê belê ciwanên şorişger ji me re tekîd kir. Baş e niha wekû malbata Mehmûd banga we çi ye ji bo serbestberdana wî? Banga me em bi omîd in di hêzên navnetewî ê bi hiqûq tifil ew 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 îmzê ku wana bi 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 umemiya re îmze kirine ku em Zarokan ne ji heqê wan bibin leşgeriya ji barî îcarê ba zarokan bi ewqe jî yanî kor e ku ku sibê gozlikê xwe neke çavê xwe wellehî nabînê. Bi çi rengî birine û çawa birine ez yanî nizam yanî ne ti aqil qebûl dike ne ti mentiq vê qebûl dike. Em bi umîd in yanî her kesekî berpirsiyar em dengê xwe digihîne cîhanê û hêz û hereketê kurd û her kesekî yanî. Belê em jî bi hêvî ne ku banga Mehmûd Qadir Osê bavê Felek mamê zarokê revandî Mihemed Sadiq gişt bê aliyên peywendîdar û kurê wa yên ku wekû mamê wî dibêje xwediyê pêdiviyên taybet e xweşik nabînê çavîna nixsan kêm in. Em bi hêvî ne ku banga te gişt bê kek Mehmûd. Gelek spas got mêvanê Rêbaz News bû.